Belê temaşevanên hêja me seredanên berpirsên rejîma Esed ji bo deverên Kurdî bêhtir gengeşe bikin li gel Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ji Elmanya li gel min e Siyamend Haco mamoste dema te baş be. Dem baş ser çava. Mamoste di destpêkê de xwendina te ji seredanên berpirsên rejîma Esed ji bo bajarên Kurdî re çi ye? Ji wexta şoreşa Sûrî dest pê kiriye serdanê rejîmê qut nebûne ji Herêma Kurdistana Sûrî û ji roja roj ve em dibêjin ku herêm rejîmê teslîmî PD kiriye ji bo siyaseta wan nake berdewam ke û ev tiştekî tebîî ye ku rejîm serdanê serdana herêma me dike ne bes rejîm serdana herêma me dike wilo hevalê PYD, hevalê YPG rojana li Şamê ne û civîna li gel rejîmê dikin weke em dizanin Eldar Xelîl gelek cara ji Hisice bi teyarê teyarê çûye Şamê û li wê dê hevdîtin bi rejîmê kirine û wisa jî hevalê YPG li gel rejîmê dirûnin û tiştekî tebîî ye ku Hizbê Behs jî tê herêma me civînê xwe dike. Û PD hîmayeta wan nake dike, ev ji destpêka şoreşê ve li gel hevdu kar dikin û ro bi ro bêhtir tê xuyakirin nema karin veşêrin hevalê PD ku ew rejîm li gel hevdu kar dikin û divê em zanibin jî bi rastî ku PD, pkk ne mesleha Kurdê Sûrî diparêzin, ew nake mesleha pkk diparêzin, mesleha rejîmê diparêzin. Û pkk û PYD weke weke dagirker xwe tev didin li Kurdistana Sûrî. Weke em dizanin gelek hevalê me yê Encûmena Nîştîmanî Kurdî di hepsê wa de ne û bêhtirê cara yê lêpirsînê li wê dê dikin Kurdê Tirkî ne. Kesê mesela malî wa nake yê PYD hemû distê Kurdê Tirkî de ne. Û ev xizmeta ne xizmeta Kurdê Sûrî dikin ez dubare dikim xizmeta pkk û xizmeta rejîmê dikin. Baş e mamoste yanî divê di van rojên dawî de şewtandina ala Kurdistanê, şewtandina ofîsa Enekesê li Tirbe Spiyê, her wiha êrîşbirin li ser xwenîşandana Qamişlo, yanî PYD û pkk astê kiryarên xwe di van rojên borî de li Rojavayê Kurdistanê bilindtir kir. Di wê demê de berpirsên rejîmê seredana bajarê Qamişlo kirin ev yek tê çi wateyê? Ne wek em gotî ew nakê ji wa re mesmûhe ji rejîmê re û hizbê behs ku ku bi zêdetirî 60 salî miletê Kurdistana Sûrî bindest dikirin ti mafê wayî siyasî nedane wan ne bes ew nakê mafê wayî weke welatparêz ji wan weke wetendaşê yanî çi dibêjin cinsiya Sûrî ji wan nakê istandin. Ev kesê hana ki îro têne Kurdistana Sûrî û karin karê xwe yê siyasî bikin, civînê fereh bikin, ji aliyê dî ve kesê welatparêz, kesê di mesleheta Kurdê Sûrî diparêzin, nikarin karê xwe li Kurdistana Sûrî bikin, zimbolê netewî yê Kurdî weke ala Kurdî dişewitênin, mektebê encûmanê, mektebê partiyê encûmanê dişewitênin, hicûmî xwepêşendana dikin, ev hemû çik ne di mesleha Miletê Kurd de ye, ne di mesleha Kurdê Sûrî de ye, ev nake di mesleha rejîmê de ye û pkk, PYD siyaseta rejîmê li herêma me berdewam dikin. Baş e mamoste yanî li gorî nerîna te ev seredanên berpirsên rejîmê ji bo deverên Kurdî wê çi bandorê bixe ser deverên Kurdî? Ez nizanim wê çi bandor hebe bi rastî bes ro bi ro tê xuyakirin ku pkk PYD li gel rejîmê kar dike. Heta niha PYD vê nake înkar dike bes yanî ev civîna talî dîsa da xuyakirin ku bi rastî li gel hevdu kar dikin û ez bawer dikim çiqa şer Li bêhtir rejîm li Sûrî ser bikeve û herêmê Sûrî yê ne ne herêmê Kurdî bixe bin kontrola xwe de û çiqa rejîm bihêz bibe wê wilo hino hino ê herêma Kurdistana Sûrî dîsa xê û bixwaze bixe bin kontrola xwe de û em bawer nakin ku PYD karibe hemberî rejîmê serê xwe hildê ne ne bes nikare wê naxwaze jî peymaneke wana kê heye. Wextekî di wextê rejîm zehmetî dibînê, di wextê şerekî giran dijî rejîmê dibû kete bin textê de herêm teslîmî wan nakê kirin. Bes ev peymana hanakê dibêjê jî kengî rejîm serket wê dîsa herêma me teslîmî wan nakê kê PKK ji PKK re ne mişkile ye. PKK ne kurdê Sûrî ne, PKK ne mişkile ye herêma me dîsa teslîmî rejîmê bikê û ez dibînim bi rastî heke rejîm serket wê PKK Me teslîmî rejîmê bikê xwe bikişênê têra xwe îstîfade kir ji Kurdistana Sûrî û rejîm hinek arîkariyê bidê wa nake wê dîsa herêmê hemûçkî teslîmî wa kin ev peymana wa nake. Belê ji Almanya Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê Siyamend Haco gelekî spas li ser şiroveyên te.